Mîr Muhemed û Gulîzarê. Hebû tunebû dibêjin sê bira hebûne. Her sê jî pir bi hêz û quwet bûn. Dibêjin yek ji bêrê re pir bi quwet bû, yek di reva xwe de pir bi quwet bû, yek jî di navê de pir bi quwet bû ku kesî tu carî pişta wî danetanî erdê. Her sê bira çûn bajarekî ku lê ne ens hebûn, ne cin hebûn û ne pîr, kal, zarok û malî hebûn. Li wir xanî hebûn û derî tev vekirî bûn. Tê de firaq, nifq, tiştên xwarinê, debra wan her tişt di hundir de hebû. Lê kes li berê tune bû. Tu nabêjî ejderhayekî, meerekî pir mezin ango ziya ew dixwarin û winda dikirin. Her sê bira ji hevdu re gotin, Madem ku ev bajar vala ye em ê ji xwe re biparêzin. Pir hindik her sê bira di bajêr de man, roj û wextê xwe bi seydê derbas kirin, xezal dikuştin, kew dikuştin, keroşk dikuştin, rovî dikuştin û seyda xwe dianîn malê bi hevdu re şîva xwe çêdikirin û dixwarin. Lê her roj birayek li malê dima û du bira jî diçûn seydê. Rojekê dora birayê wan ê mezin bû ku li ber malê bisekine û şîvê çêke. Birayê nêvî û yê biçûk jî rabûn çûn seydê. Birayê ku li malê mabû rabû çend berx û kar şerjê kirin û sê kîs birinc anîn, ji her yekê wan re sîtilek di sê sîtilan de pijandin. Wê hêj agir di binê sîtilên xwarinê de da dida, ha ku dît zilamekî kal ku bejna wî bi qasî bihustekê dirêj û riha wî jî du qat ji bejna wî dirêj hate cem. Lê rihê kalo li nava lingê wî pahm bûye û bi erdê ve dikişe. Kalo got, Selam û eleykum. Wî jî got, Eleykum selam. Hûn çi kes in, çi teban e ku hûn hatine ketine bajarê min? Ma qey hûn min nas nakin ku ez kî me? Min vî bajarî tev mehû kir, xelkê wî tev de kuştine û xwarine. Erê rast e peyva te werê ye, lê îro em hakimê vî bajarî ne. Ka hinek xwarin bide min. Ez nadim te. Çawa tu nadî? Wisa nadim. Peyvek ji kalo, peyvek ji birayê mezin û terp û rep li hev dûxistin. Kalo zora birayê mezin bir û wî li erdê kire term. Piştre kalo çû kete ser wan her sê sîtilan û xwar, xwar heta her sê qedandin, piştre binê sîtilan jî alast û peîn li wan xist, her yekê bi aliyekî ve ferqizand û riha xwe li nava xwe pêça û da rê û çû. Êvarê gava her du birayên din ji seydê hatin, Lê nêrîn ku sîtil vala ne, birayê wan li erdê term e û her derê wî birîn in, li wê navê veketiye erdê û hal lê tune û jê pirsîn. Keko, çer bû ji te? Wele vê sibê min agirê şîvê dadida, ha ku min dît zilamekî kal û bejna wî bi qasî bihustekê dirêj û riha wî jî du qat ji bejna wî dirêjtir bi min ve derket. Lê rih li nava lingê wî pahm bûbû û bi erdê ve dikişiya. Pêşî got ev bajar yê wî ye. Piştre xwarin ji min xwest lê min nedayê. Îcar li min xist û ez kirim vî halî. Roja din birayê navîn gote her duyên din, Îro hûn herin seydê, ez ê jî li ber malê bim û xwarinê çêkim. Birayê mezin û yê biçûk rabûn çûn seydê, birayên navî jî dest bi haziriya şîvê kir, kar, berx serjê kirin, çend telîz birinc anîn û di sê sîtilan de xwarin pijand. Wî jî xwarina xwe wiha çê dikir, ha ku dît ew kalê kin yê rêhdirij hate cem û gotê, Hûn çi kes in, çi teban e ku hûn hatine ketine bajarê min? Ma qey hûn min nas nakin ku ez kî me? Min vî bajarî tev mehû kir, xelkê wî tev de xwarine. Lê ka hinek xwarin bide min, ez birçî me. Birayê navîn gotê, Ez xwarinê nadim te. Kalo rabû lê xist, lê xist heta ku ew dê kire term. Piştre kalo çû kete ser wan her sê sîtilan û xwar, xwar heta ku her sê jî qedandin, Piştre binê sîtilan jî alast û peîn li wan xist, her yekê bi aliyekî ve ferqizand û riha xwe li nava xwe pêça û da rê ji wir çû. Êvarê gava birayê mezin û yê biçûk ji seydê hatin, lê nêrîn ku sîtil valan e, birayê wan li erdê term e, kûr dinale û her derê wî birîn in, li wê navê veketiye û hal lê nemaye. Jê pirsîn, Bira, çer bû ji te? Wele vê sibê piştî ku hûn çûn seydê, min karê şîvê dikir, min agir dadabû, ha ku min dît zilamekî kal ku bejna wî bi qasî bihustekê dirêj û riha wî jî du qas ji bejna wî dirêjtir bi min ve derket. Pêşî got ev bajar yê wî ye, lê piştre xwarin ji min xwest û min nedayê. Vê car rabû li min xist, wî ez kirim vî halî û xwarina me jî tev xwar. Birayê biçûk gote her du birayên xwe, Sibê hûn herin seydê û vî îşî bispêrin min. Roja din sibe birayê navî û yê mezin rabûn çûn seydê. Birayê biçûk jî weke her du birayên xwe di her du rojên pêşî de rabû karê şîvê kir. Sê sîtil danîne ser êgir û agir di binê wan de dada. Agirê xwe hêdî hêdî dadda û li hawîrdorê xwe jî dinêrî ha kalo were ha were. Xwarina li ser êgir pijiya lê nerî eh wa ew kal hat û got Selamun eleykum. Ne eleykumusselam. Hah ne eleykumusselam. Çawa? Qey tu nizanî ez kî me? Tu kî yî tu kî be? Ez jî ew im. Yek ji wî yek ji wî ber bi hev hatin. Kalo got ka xwarinê bide min. Ez nadim. Her du hilperikîne hev û li hevdu xistin, li ber hev dan û hevdu pir betilandin. Birayê biçûk firsend dît hema bi kêra goşt girt û li kalo xist. Kalo birîn bû hema go xir û bi rev çû winda bû. Êvarê gava her du bira ji seydê hatin nêrîn ku sîtil tije xwarin in, birinca wan tê de û goşt li serê. Ji birayê piçûk pirsîn, Te îro çer kir? Wele kalo hat, min û wî li hev xist û min kêrek lê xist ew birîn kir. Min xwarin jî nedayê û ew reviya çû. Lê ez dev ji viya bernadim. Gerek e ez wî kalî bikujim. Çawa tu dev jê bera nadî? Ebet, ez dev jê bera nadim, yan gere ew min bikuje yan ez ê wî bikujim. Her sê bira ketin ser xwarina xwe û xwarin. Piştre rabûn xencerên xwe xistin ber xwe û şopa xwîna kalo gerandin, gerandin, li nav qîşan gerandin, li nav newalan gerandin, dîtin şopa xwînê çû ket bîrekê. Ji hevdu re gotin, Heye, tune ye, ew di vê bîrê de ye. Birayê biçûk gote her du birayên xwe, Serê heft şirîtan bi hevdu ve girê bidin û bavêjin nava min, min da hêlin bîrê. Lê wexmeke pir germ ji binê bîrê tê. Her ku min got haho ez şewîtîm jî hûn min berdin, her ku min got haho ez şewîtîm jî hûn min berjêr berdin û bila guneh wê bi min neyê. Ez ê xwe feda bikim û wî kaloyî bikujim. Şirîtê li nava birayê biçûk girê dan û her du birayê din wî dahiştine binê bîrê. Wexma germ li birayê biçûk xist û wî şewitand. Gazî kir, Ha ho ez şewitîm! Lê wî berjêr beredan. Çiqas wî got ha ho ez peritîm û ew berjêr beredan, beredan heta ku her heft kindir daketin jêrê. Birayê biçûk kindirê leqand ku bisekinin anoka ew gihayê binî. Birayê biçûk li hawîrdorê xwe nêrî bavo. Binê bîrê fireh e. Tev lampe, ampûl û floransa di hundir de vêketîne, hey hût û hela hela. Çi tiştên xweşik hene, tev de di wir de ne. Çi tiştên delalî nazik hene, tev di wir de ne. Zêr, mucewherat, hevîrmêş, pir tiştên xweşik. Ew bi vir ve çû, bi wir ve çû, dît ku sê qîz derketin. Lê yek ji yekê xweşiktir e. Tê bê viya ne viya, vêya ne wêya. Lê ya biçûk ji her duyan jî spehîtir e. Keçikan bala xwe dayê ku ev xor jî weke wan wisa delal e. Devê wî, pozê wî, destên wî, her tiştên wî weke yên wan in. Jê pirsîn, Gidî, tu çi li van deran digerî? Ez xelasokê we me, ez ê we ji vir xilas bikim. Xêr e, ev çi mesele ye ku hûn di vir de ne? Keçikan gotê. Ew bajarê mezin giş bira, bav û xweyên me bûn. Vî kaloyî em her sê neqandine û ji xwe re anîne vir. Yên din giş kuştine. Kalo ne dest bi me dide û ne tiştekî bi me dike. Lê rojê sê caran em xwe dixemilînin û ew tê awa di ber me re derbas dibe, têr li me dinêre û piştre diçe ser ciyê xwe vedikeve û em jî diçin ser ciyê xwe vedikevin. Lê belê kalo niha birîndar e. Tu pir dengê xwe raneke. Eger ew rabe wê me û te. Tev de bixwe û qenim nabê ay jî. Yê ew birîn kiriye ez im, yê ku xwîna wî rijandiye ez im. Keçikan gotê, Heyfa me bi te tê, heke tu bi ya me bike, hema bila dîsa te bikişînin jorê û derkeve dîsa here. Na wele ez naçim, gereke ez wî bikujim yan ew min bikuje, hêj ez ê herim. Ê de madem ku werê ye em ê tebîetê wî ji te re bêjin. Hawa li dera han ve ketiye û dinale. Lê belê şûrekî wî yê kalanî di serdera wî re li nava beştan daliqandiye û cilkiriye. Îcar heta te xwe gihand wî şûrî tenê derbekê lê bixe. Heke mir ji xwe mir, lê tu derbê neke du du. Eger tu derbê lê bixî wê rabiha. Her sê keçik hilkişiyane ser pişta hev, ew jî hilkişiya ser pişta wan û şûrê kalo anî xwarê, çû li ser serê kalo sekinî û şûr bilind kir ku lê bixe. Kalo çavê xwe vekirin û gotê, Gidî, min bi te kir, qenî tu bi min neke. Birayê biçûk got, Xurb û şûr lê xist. Kalo birîn bû, xwîn jê kişiya û gotê, Derba mêran du du sê ne. Na derba me yek e. Kalo kir û nekir birayê biçûk derbeke din lê nexist. Kalo di wî halê xwe de naliya, kaliya û mir. Piştî mirina Kalo, birayê biçûk gazî her sê qîzikan kir û berê xwe daya mezin gotê. Tu ji birayê min ê mezin re yî. Gote ya navîn, tu ji birayê min ê navîn re yî û gote ya biçûk, tu jî ji min re yî. Ew û her sê keçik çûne binê devê bîrê û şirîtê li nava keçika mezin girê da, ba birayê xwe yê mezin jî kir. Keko, ha vê keçikê bikişînin. Ev ji te re ye ha. Her du birayê mezin şirîtê kişandin lê nêrîn ku qîzek derket û mîna stêrkan diçirise. Keçikê mesela binê bîrê ji wan re got ku du keçikên din jî li wir hene. Her du bira dîsa şirîtê berra binê bîrê dan. Mîr Mihemed şirîtê li nava keçika navî girê da û gazî birayê xwe yê navî kir û got, Keko ev keçik jî ya te ye. Her du bira wê keçikê ji kişandin jorê lê nêrîn ku ev jî Mînaya hîva çardeşevî pirî ku delal û bedew e. Dîsa şirîtê bera binê bîrê dan. Mîr Mihemed got keçika xwe, Te tu jî were, ez şirîtê bavêm nava te û bila birayê min te hilkişînin jorê. Li pey te ez ê jî werim. Keçikê got, Mîr Mihemed, ez gelekî xweşik û sipehî me. Heke tu bi ya min dikê, Bila birayên te pêşî te bikişînin jorê û li pey te ez ê hêj werim. Lewra timatiya dinyayê heye, bextreşî heye. Tavil birayên te xayintiyekê bi te re bikin, lê heke tu berî min herî û li wir bî tişt nabe. Mîr Mihemed got, Wa, ev çi gotin e? Birayê min çilo xayintiyê bi min re dikin? Birayê min ne ew kes in ku xantî yan jî bextreşî û xirabiyê bikin. Keçikê kir û nekir tiştekî nexist serê Mîr Mihemed. Piştre gotê, Madem tu biya min nakî û dibe ku birayên te hawakî bi te bikin û tu di binê bîrê de bimînî, tu yê herî wê sindoqa li ber serê kalo vekî tê de du perîk hene, yek spî ye û yek reş e. Tu yê wan perîkan heft caran li hevdu bixî. Wê du beran derkevin ber te, yekî reşî qer e, yek jî spîboz e. Qey dibê ji nava berfê derketiye. Tiyê xwe bavêjî ser pişta beranê spî û terq wê te derxe ser rûyê erdê. Û bi xatirê te, de ka şirîtê bavêje nava min, lê de ka vê hungulîska min jî têxe tiliya xwe. Keçikê hungulîsk ji tiliya xwe deranî û xist tiliya Mîr Mihemed. Û Mîr şirîtê li nava wê girê da e herdu birayên wî ew hilkişandin jorê. Herdu bira gava kindirê kişandin dîtin ku devê bîrê hin bi hin rohinî dibe, her wekî rojek ji binê bîrê derkeve û ne îşê keçikan e. Gava keçikê derxistin jorê û delaliya wê dîtin jê re lal man û ji hevdu re gotin, Demek ev bira wisa bi me re bêbext e, bêwijdan e heta ku vê qîzika delal ji xwe re hildaye. Her du bira şirîtê ji nava keçika delal vekirin û berra binê bîrê dan. Mîr Mihemed şirîtê li nava xwe girê da û wî hilkişandin jorê. Gava wî gihandin nêzî devê bîrê, yekî ji wan kêr da şirîtê û birî. Mîr Mihemed jî berjêr çû. Ha li vî alê dîwarê bîrê ket, ha li aliyê din ket û got terep çû li binî ket. Ew heya sê rojan bi hişê xwe ve nehat. Gava çavên xwe vekirin xwe bi xwe got, Ez li ku me? Ev xewn e, ev lewn e. Tev de birîn, tev de selixî ye, laşê wî tev de şîn bûye, ne kes li dorê heye, ne ins hene û ne cin. Piştî demekê peyva keçikê hat bîra wî û xwe bi xwe got, Gulîzarê ji min re peyvek wiha kiribû, ka ez herim sindoqê vekim. Û rabû çû wê sindoqa li ber ciyê kalo vekir, biraya wa perîkek spî û yek reş du pirtik tê de ne. Pir kêfa wî hat û xwe bi xwe got, Temam, peyva wê rast e û durist e. Mîr Mihemed ew perik hildan û li hevdu xistin. Ha ku dît beranekî reş û yekî spî li ber wî hazir bûn. Mîr hema got gurb û bi şaşî xwe avête ser pişta beranê reş. Beranê reş wî bire binê heft tebeqên erdê û li wir danî. Mîr lê nerî ku welatekî şên, dinyayeke xerîb, mirovên wan tev de ecêb, digrîn û tev de şol in. Xwe bi xwe got, Ev çi teba bû? Ez bi ku ve hatim? Ez ê çi bikim? Mîr berê xwe da malekê û çû. Lê nêrî ku pîreke tenê li malê ye û tenê diranek di dev de maye, gotê, Pîrê, merheba ji te re. Ehlen we sehlen kurê min. Tu mêhvanan xwedî dikî? Wa, ma ez ne mirov im, qey me dinya nedîtiye? Em mêvanperwer in, kerem ke were yabo. Pîrê xwarin danî ber Mîr Mihemed. Mîr lê nêrî ku av tune, got pîrê. Bi kerema xwe tasek av bide min. Pîrê çû tasek av anî da Mîr Mihemed. Gava Mîr qulpek lê xist, lê nêrî ku tahmeke nexweşê tê, şor, pîs û genî ye. Jê pirsî, Pîrê ev çi av e ku tu ji min re anî? Law wele rûyê min ji te reş e, ava me tune. Min qêmî ji te nekir ku ez dilê te bişkînim. Ew mîza vê jinê ye. Çima qey kanî li vir tunin, av li vir naherike, çima tune ye? Yabo mesela me gelekî dûr û dirêj e. Kaniyek me hebû, Ji binê vî çiyayê han derdiket. Lê ejderhakî mezin, meerekî mezin, ziyayekî mezin ketiye devê kaniyê û avê bernade. Her roj û her roj em ê keçekê bi zêr, hungulîz, guhar, bazin û xiş bixemlînin û jê re bin bidin ber devê wî. Mer gava xwe ji ber devê kaniyê da alî û keçikê dixwe, hingê av jî tê û em ji bo vexwarina xwe denan dadigirin, heya dawiya hefteyê dîsa xelas dibe. Ha wisa em dîsa keçikeke din dixemilînin û dibin didine devê wî, her hefte, her hefte karê me ev e. Lê niha qîz nemane, hew qîza axê maye. Em ê wê jî bibin têxin devê wî. Îcar bê ka piştre wê kalên me bixwe, pîrên me bixwe, zarokên me bixwe. Ha wisa wê me gişan bixwe heya ku em tev xilas dibin. Mîr Mihemed rabû da xwe, şûrê kaloyê ku kuştibû jî hilda û got pîrê, Bi xatirê te va ez diçim. Mîr Mihemed ji cem pîrê rabû da rê û çû nav qerebalixê. Îş û ecêbeke mezin bû. Mîr Mihemed nêrî ew keçika ku ji ziya re hazir kirin diricife û digirî. Mîr Mihemed ji yekî pirsî, Hûn ê vê keçikê bi merdin? Erê. Ji bo Xwedê vê keçika bi destê min din ez ê ji mar re bibim. Hûn qenî ji xwe re avê dagirin. Law tu xortî heyfî wê mar te jî bixwe. Îşê we çi jê ye? Gava mar min bixwe bila bixwe. Heke bi min vede wê vede. Keçik hey ya xwarinê ye. Ew mar îro yan wê min bixwe yan jî ez ê keçikê pê nedim xwarin. Kêfa xelkê hat. Lê ji hev re gotin, Gidî vê xorta wele ti jê nakeve serê me lê belê belkî jî bike. Gava keçikê dane destên Mîr Mihemed, Mîr jê re got, Xwakê tu netirse. Hîç netirse, mar heya min nexwe te naxwe. Mar di berê devê wî li xwînê ketiye. Gava Mîr Mihemed keçikê bir nêzî mar û rêyê wî da, mar serê xwe bi pêş ve anî, zimanê xwe derxist ku devê xwe bavêje keçikê, lê Mîr Mihemed keçikê bi şûn ve kişand. Mar gava xwe bi şûn de vekişand, Mîr dîsa keçikê. ber bi pê ve bir û mar dîsa devê xwe vekir û serê xwe bi pêş wihanî. De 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 mar heya sînga xwe derxist derve û devê xwe avêt keçikê. Mîr Mihemed jî hema şûrê xwe li serê wî xist û serî ji gewde qetand. Bi jêkirina serê wî re avê ji got guş û weke çemê Dîcle û Firatê ber jêr herikî. Keça axê gelek biaqil bû û xwe bi xwe got, Wê gelek daw û doz li ser vî hawî çêbin, divê ez tişkî bikim. Hema destekî xwe di xwîna mar da kir û ji paş ve got şerp li ser îşlikê Mîr Mihemed di binê çakê dexist. Mîr Mihemed piştî ku wî marî kuşt bi bez hate mala pîrê û rûnişt. Ne hêla ku kes wî bibîne yan jî nas bike. Xelkê bi kêf û şahî keçik birin û çûn mala bavê wê. Piştre kêf û xweşî ket nava xelkê. Her kes beziya ser avê û denên xwe tije kirin. Kuştina marê ku avê ji ser bajêr girtibû deng da û li welatan belav bû. Axê bajêr fermanek belav kir û got, Ew zilamê ku wî marê mezin kuştiye bila bê cem min da ez diyariyeke mezin bidimê. Xortên bajêr û yên derûdorê tevek ji bo ku xwe li ba axê bi rûmet bikin û diyardeyekê jê bistînin rabûn hatin ban axê û her yekê got, Axayê min, min wî marî kuştiye. Çaxê wisa qerebalix çêbû keç axê hate cem bavê xwe û got, Yabo, kî dibê ku min mar kuştiye bila wer ez lê binerim. Ew ê ku mar kuştiye ez wî nas dikim. Xortên ku digotin ango wan ew mar kuştiye tevek hatin û ketin rêzê. Keça axê jî li pişta gumlekê wan nêrî ku xwîn pê ve ye tune ye. Gote bavê xwe ne yek ji wana ye jî. Axê pirsî, hin xort mane ku nehatine vêrê. Yekî got, Li filan taxê pîrek heye, mêvanekî wê yekî xort heye. Bi aqilê min hema bê ew tenê maye ku nehatiye vêrê. Axê got, Herin bakinê, bila ew ji were vêrê. Çend zilam çûn mala pîreyê û Mîr Mihemed hanîn ba axê. Keça axê çû li pişta gomlekê wî nêrî. Dît ku şûna destekî bi xwîn li serê ye û ew xwîn pê ve hişk jî bûye û gote bavê xwe, Ha ev xort e yê ku mehr kuştiye. Axê got, Keça min, eseh ev e? Erê yabo. Axê Mîr Mihemed bire odê bi hurmet, xwarin û qîmet û rûmet, piştre jê pirsî, Navê te bi xêr? Mîr Mihemed. Mîr Mihemed, we'deke min li cem Xwedê hebû. Çi ye? Keçika min li ber dilê min pir şêrîn e, lê ez ê wê li te mehr bikim. We'da min ev e. Axayê min, ez nabêjim ku keça te ne xweşik e yan ez pê qayîl nabim, yan jî heşayê ji huzûra te û heşa ji wehcehê te ku ez kêmaniyekê ji te re çêkim. Keçika te hezarsalî be, ji xwediyê xwe re bi xêr û silamet be, lê ji min re nabe. Lê tu daxwaza çi dikî? Ez dixwazim ku tu min derxî ser rûkê dinyayê. Xwezî te malê dinyayê tev ji min bixwesta lê te vê daxwazê li min nekiribûya. Teyrekî me yê pir mezin hebû. Di zemanê xwe de xelk pir dibirin ser rûyê dinyayê. Lê belê di van salan de pir îxtiyar bûye. Here cem wî, eger gunê wî bi te hat û te bir, mesrefa te û wî tev li ser min. Mîr Mihemed çû binê wê dara ku axê rêyê wî daye. Mîr Mihemed li binê darê ma, ma lê nerî ku marekî wek ecêbekî bi darê ve çû ku here çêçikan bixwe. Mîr Mihemed bi darê ve rapelikî û mar di cî de kuşt û daket jêrê. Dîsa li binê darê veket ku îstirehet bike û carekê di xew re çû. Teyr hate ba çîçikên xwe nerî ku yek li binê darê veketiye, hema xîş berjêr bû here wî hilde û bibe bavêje dereke dûr bikuje. Lê çêlîkan perîkên xwe rakirin, kirin çîvçîv û çîzeçîz. Diya wan tê giha ku tiştek tê de heye, vegeriya ba çêçîkan û ji wan pirsî, got, Hûn çi dibêjin? Ne ev heft sal in min in ku ez bûme kurdûnde. Ev ê li binê darê her sal diha çêçîkê min dixwarin. Ez ê wî bim li balindeyekê berra erdê bidim û bikujim. We jê xilas bikim. Çêçîkan gote diya xwe, Na, na, na. Mar, mar dikira em bixwarana. Lê wî me jê xilas kir û mar kuşt. Bira! Erê. Ihmm. Tey li bendê ma heya ku Mîr Mihemed ji xew şiyar bû û xwe berra jêrê da çû cem gotê. Madem ku te çêçikê min ji vî marê han xilas kirine, îca tu çi dixwazî ji min bixwaze. Mîr Mihemed got, Ez tişkî ji te naxwazim, tenê tu yê min bibe ser rûyê dinya gewr bixî. Xwezî heft salê din jî mar çêçikê min bixwara lê te ev tişt ji min nexwestibûna. Lewra ez êdî pîr bûme, îxtiyar bûme, ji quwetê ketime û zeîf im. Eger di orta rê de ez bikevim, ez û tu em ê perçe perçe bin. Lê madem werê ye, tu yê heft tenûr nan hazir bikî û heft kun av, heft laşên beranan hazir bikî. Di rê de her ku min got, Qîx, tu yê laşekî goşt di devê min xî. Tenûrek nan di devê min xînî û kunek av jî bera nava nukulê min dî. Ê bila be. De here wan tiştan hazir bike û zû were vêrê. Mîr çû ba axê bajêr û got, Teyrê heft tenûr nan, heft kun av û heft laşên beranan xwestiye û got, Gava te ew hişt hazir kirin, were vêrê ez ê te bibim ser rûyê dinyayê. Axê got, Ev û ne tiştekî din. Axê bajêr rabû heft tenûr nan da hazirkirin, heft kun duje av kirin û heft beran da serjêkirin û laşên wan qelandin. Tevek dane Mîr Mihemed û birin çû binê darê. Teyr hat li erdê kumişî, mîr ew bar tev danîne ser pişta wê û ew jî li ser pişta wê siwar bû û tewr firiya bi hawa ket çû. Teyr her firiya û perwaz dane xwe mîqdarekê çû got qîq û Mîr Mihemed tenûreke nan, laşeke goşt avêtin devê wê û kunek av bera ser da. Ha bi wî hawayî teyrê şeş caran got qîr û mîr her carê tenûreke nan û laşeke goşt avêtin devê wê û kuneke av jî bera ser da. Lê cara heftan gava teyrê got qîr û Mîr Mihemed ew tenûrek nanê ku mabû avêt devê wê, rahişte laşê goşî ku bavêje devê wê, hema ew laş got şerq û ji destên wî ket. Îcar mîr ji fedyan hema bi şûr goştê çîpek xwe jê kir û avêt devê teyrê. Lê teyrê ew goşt dane qurtan û di binê zimanê xwe de hişt. Riya dinyayê jî hindik mabû. Teyr çû di wê qula devê bîrê re xirp û derkete ser rûyê dinyayê. Mîr Mihemed li wir danî erdê û gotê, De bimeşe, here, oxir biştere. Lê mîr birîndar e û nikare bimeşe. Got, Ez hinekî qerimî me. Tu vegere bi riya xwe ve here, piştre ez ê herim. Na, gerek e tu herî, piştre ez ê ji vir vegerim. Mîr Mihemed meşiya lê dikuliya û nikarîbû here. Teyrê Bakirê got, Wer, wer. Mîr Mihemed vegeriya hate ba Teyrê. Teyrê ew goştê ku mîr ji ranê xwe kiribû û avêtibû devê wê, ji binê zimanê xwe derxist û pê ve danî, tûka xwe tê da û bi hevdu ve keliya, weke berê sax bû. Mîr û Teyrê careke din xatir ji hev dixwestin. Mîr meşiya û çû ku here ba birayên xwe. Teyrê jî bi şûnde vegeriya û çû ba çêçikên xwe. Mîr Mihemed çû giha bajêr, lê nêrî ku dawet, lîlandin, tembûr, def, zirne, heyt û heyt û îşe. Çû mala pîrekê pirsî, Pîrê, gidîkê, ev xêr e, çi mesele ye, çi borîne tê? Pîrê got, La wele te dît me nedîtiye, lê dibêjin berî heft salan sê birayên hevdu hebûne, du bira bi birayê xwe yê biçûk re xayîn ketine û niha yek dike ku jina wî me'er bike. Îcar ev çel roj û çel şev in ku def û zirne ye, keçik jî di hundir de rûniştiye û raştiye şûşa jehrê dibêje, Hema hûn nêzîkî min bibin ez ê vexwim û xwe bikujim. Ji keçikê re goşt dibin naxwe, jê re mergê dibin naxwe, jê re çi dibin jî naxwe. Pîrê, ka tu jî mergekê, xwarinekê jê re bibe hema belkî bixwe. Lawo xwarin ji destê kesî nagire, îcar wê ji destê min bigire. Pîrê, rabe, pelûlekê çêke û here cem bi dizî di guhê wê de bêje. Tu bi hesreta wî yê dûr ku kî nêz bûye vê pelûlê bixwe, wê ji destê te bigire. Îcar gava ku girt bi dizîka bêje, destê xwe li navê bigerîne. Hingê wê fehm bike îcar îşê te jê tune. Bîrê rabû pelûl çêkir. Mîr Muhemed ew hungilîska ku keçikê di binê bîrê de xistibû tiliya wî, ji tiliya xwe derxist û xiste nava pelûlê. Gava pîrê ew pelûl bire ba bûkê, xelkê henekê xwe pê kir û her kes pê keniya. Werhasil pîrê çû xwe gihande cem wê û gotê, Ha vê pelûlê bixwe. Bûkê hema şûşa jehriyê bire ber devê xwe û got, Pîrê, nêzî min nebe, ez ê xwe bikujim ha! Pîrê got, Keça min, tu bi hesreta wî yê ku dûr bû niha jî nêz bûye, tu vê pelûlê bixwe. Lê pêşî tilya xwe li navê bigerîne hêj bixwe. Gulîzarê fehm kir ku tiştek tê de heye û sêniya pelûlê ji destê pîrê girt, tiliya xwe li nava pelûlê gerand, tiştekî ji navê derxist û alast. Lê nerî ku ew hingilîzka di binê bîrê de gava ku dabû Mîr Mihemed bi xwe ye û got, Wey gidî, dayê pîrê, ka xwediyê vê hingilîzkê li kur e? Pîrê got, Wa li mala min e. Bûkê ew jehr venexwar û got ku bila xelk belav be, ez jehrê venaxwim. Gava xelk belav bû hema, Mîr Mihemed jî rabû şûrê kalo hilda û çû kete nava wan, ew hemû tarûmar kirin û kuştin. Piştre daweta xwe û Gulîzarê ji nû ve kir, herdu bi hev re zewicîn û bi mirazê xwe şa bûn. Çîroka min li diyara rehme li dê û bavên guhdara.